Ehmed Kenan Kîkî, Serokê Fraksiyona Partiyê li Civata Parêzgeha Neynawa û li Duhokê digel me ye. Kak Ehmed dema te baş be. Tu zanî jî sinûrê Parêzgeha Neynawa bi taybetî piştî 2017 êdî li wir fira grûpî heye. Fira grûpên çekdar heye, bi nav û nîşanên cuda heye, bi ecindatên cuda heye, bi serê xwe tên û diçin û teamilê dikin. Parêzgarê berê yê Neynawa jî Serinc Serhandê heye ku rewş ya Parêzgeha Neynawa rewşeke krîtîk e, rewşeke tund e. Kewate di çarçovê propagandayên hilbijartinan de gelo li wê rê çi tê kirin? Dem baş, gelek spas. Tekîd Neynawa bajêrekî duwem e li Iraq piştî Bexda wekû kesafa sukanî wekû xelk wekû heta cografiyeteka jî berfireh heye. Rastî hebûna çekdaran, hebûna grûbên çekdarê gelek lay ne yek lay ev sebebeke ku rêk bidetin întîxabatîş, dengdanîş, kirîn û firotina denga, tesîr kirdin li ser denga hemî hebitin. Yanî astê yanî eweka zanistên siyasî de heye dibêjit nizîmtirîn astê dewletê فرض احتكار القوة توزيع الحماية. احتكار قوة يعني يكبونا هيز يكبون الموصل هذا يكم شرط نماية. توزيع كردنا حماية تيجي أوج نماية يعني عدالة دادواري بلا فكرنا حماية تعيين بين همي تشت نماية. کڕینا دەنگا هەگەر کۆمیسیۆن بێژنینە بەری ده ڕۆژێک ئەمن الوەتەنی 2500 بتاقە گرتن دەستەیەکیدا باشە ئەو 2500 بتاقە دەستەیەش کەسێکی هاتە گرتن کۆمیسیۆن نەگوت ئەو بۆچی چاوا چێ بوو ئەو دەلیلەکە کۆ هەیە بەس ئەکید کەس شکایەتی ناکات کەس نەوێرت یعنی ئەوێن کڕن و تفرۆشن ئەون خودان چەک و پارە ئەوەی بچت یعنی هاوڵاتیە نۆرمال نەشێت بچێت خول بەر سنگێوان قوتت حساب لح و ئەف حزبێت قوت بگرتن. لەبەرەیەکێ تو بێژی ئللا شکایت بێتە کردندا ئەس بچێن چێکی بکەمە بەنش ناوەکە دروستە. ئەم حەزکەین کۆمیسیۆن پتر عدالەت پتر شەفافیەت vê meselê kontrol ket. Daî neket ez bêjim heye. Hege tu bînî mefrûz e tu bi xwe te mecesat û muraqib û keyan û tiştê xwe yê xas hene wekû komîsyon. Tu bibînî ka li kî ve kirîn û firotinek çêbûye, kî ve xeletiyek çêbûye, muxalefek çêbûye. Yani ez ê bo te nimûnekê înim. Gelek hizb êdî logo û reqem û teselsulê xwe belav dikin li cadda û li hemî ciha. Komîsyon negotî ev hizbe mefrûz ew hizba logoyê xwe û reqem yê întîxabata teselsula xwe belav ketin icraata wergiret. Muraşşeh belav Kewata Kak Ehmed taybetî sinûrê parêzgehaneyê Newa Belê ku parêzgehaneyê Newa sinûrekî berfireh e wek te gotî dua mezintirîn parêzgeha Iraqê ye parêzgeheke fire pêkhate ye di çarçovê vê fire pêkhateyê da bêguman Hêz û aliyên nû hene ku çêbûne, grûpên wan yên çekdar hene, kewata bandoriya wan çi ye gelo? Ew çi dikin? Eger em tehdîd behsê parêzgeha Neynawa bikin. Yanî ez ê bo te du sê nimûne bêjim. Yek ji wan e xudan çek evro we'dê teyînê yanî bo nimûne dê çita bajêrek an jî gundek an jî Na mehelekî dibêjte ka sed neva bidene min ez ê keme heşd şe'bî an jî dî keme teyîn kem. Ev e new'eke. New'ekî dî ye axir ev e heyveke ew belav bûye li Mûsil yani propagandaka ferq e yani ne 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 ya durust e ya selbî ye. Eger tu bê temaşe bikey kesên emrê wan nebûye 40 sal emrê hizbê wan du sal e Tu bê sehtkeyê koç ku qesr li nav Mûsilê ava kiriye û pêşwaziyê li xelkê dike bi renge û reng li Mûsil wekû serok dewletek. Baş e bi du sal çi hizb şêt ev koçke û ev ewe ava ket. Partî emrî 80 sal e. Çendîn sal e xizmetê diket li Mûsil çi koçik nedanane. Kewata Yani ez nizanim ew çawa çêd bitin. Ser avê tu bê hezaran metra tu eve jî new'a new'a kirîne civata parêzgehê ne kerem ji aliyê civata parêzgehê. Belê kak Ehmed hûn civata parêzgehê ne civata parêzgehê enî parlemanê vê parêzgehê yê mehellî. Kewata erkê we ye çavdêriya rewşê bikin bizanbin gelo ev kes çawa li pirrekê çû serê girekê. Çawa wisa bi xeyalê weke tu dibêjî dewlemend bû, demê berî nûke çi nebû? Hîn dîf çi nebû nakin, bizanim sedem çi ye gelo? Lijna nezayê heye, Yani ew îlam heye di îlamê de behs ke. Ew şolê şolê şola Belê. Şola nezahê ye û şola mehkemê ye. Mefrûd e mehkeme pisyar ke teşkî ve îna. Şolê me ew e em teşrîata bikîn, reqabeta daxilî ya mehelî bikîn. Bes eger erdê xwe li Bexda wergirt, ne deselata min bitin, ez neşêm çi lê bikem. Erdî muwafeqê ji Bexda taybet tînin. Hindek hene ji serokwezîran tînin, hindek hene ji weqfê sinî îna bûne, hindek herê ku li cihekî îna ye. Ev hemî terîqe ne ku bi kar bînin. Yani hindek tişt hene ji deselata me jî dibûrit. Bes ya dirust ew e mefrûd e nezahe jî û komîsyon jî û hemî li ser rawestin. Yani eger tu bê temaşe bikey reqemet mazin serf dikene li Mûsil bes bo reklamê. Baş e komîsyon reqemek muheded danaye bo reklamê. Hinde pare hinde mesref ti heqeye bikey. Ew mureşehê yek milyon û du milyon dolar evro belav diket daya xwe ya întîxabî û ew ê çi ew xas nebin. Yani ew ê ew ê ew ê kurê dewletê ferqe çi yê tacir bitin. Ew ê muwezefe ferqe ew ê ne muwezefe. Ew ê li nav dewletê multezim e bi ratibekî û multezim bi budçekî xas. Heq nîne ew ê li nav dewletê mesrefê biket wek ew ê ew ê dahatiyê xas û yê berî noke hebitin. Ev ez dibêjim ne dirust e. Ya duwê min bo te berî bêhnekî ji behsî kirîna fikrî ye. Bikar înana desthilatê, bikar înana çekî, bikar înana yanî terhîb û terxîb heye. Rexekî dibêjtê ez jî te ez nahêlim tu li vê rê ava bikey, rexê dî dibêjtê ez nahêlim tu li vê rê bî û eynen wext jî dibêjtê eger tu bihê gel min dî para deme te. Yani mureşeha teqrîben yanî bibore ji bo vê wesfê bes mureşeha têne kirîn û firotin. Nek bes dengder. Mureşeh jî tê tekirin û firotin. Ji hizbekî çi te hizbekî çi ku pitir para de tê. Lê ev jî bi têgehiştina xelkî dimîne. Kak Ehmed em vê jî kom keyn. Ji hizbekî çi te hizbekî. Wekil destpêkê me gotî eger demokrasî bes bête komkirin bes hilbijartin bêne encamdan. Demokrasî ne bibîte prensîb ne bibîte keltûr, têgehiştina xelkî, merîfa wan, bizanbin gelo bû dê dengê xwe det. Ew wekû takek nava vê civêkê de çi eslen mena dengdanê çi ye, êdî ew rewş bi vî awayî bît. Kewata tu bêjî nabînî ku hêjta têkgehiştina xelkê li Iraqê bi awayekî baş nizanît gelo bû dengî det eslen demokrasiya çi ye, îrada wî çi ye, rolê wî çi ye. Ev bi xwe jî pirsgirêkekî cidî nîne. Heger ew heba bi dîna te heger dinyaya xirê bidene mirovî, mirov diçêt wîjdana xwe firoşît. Bi tekîd însan xwedan mebde ekîd wijdana xwe nafiroşit bes hindek carna jî bila mirov waqiî bit fiil û red fiil heye. Ev e 20 sal e dewlet xizmeteka durist bo xelkê nekiriye ku xelk bigehne wê qenaetê ku ez dîçim dewletê jê girim, ez dîçim xizmetê jê girim. Xelk hêşta êlhêviyê ye her çi wergirît. Hîç tişt wernegirtiye. Hîç tişt ber çav nabînit li Mûsil. Ber vê yekê gehîştiye qenaetekê bişt hema çi nebitin ez tiştekî madî, melmûs bi destê xwe wergirim, çi dengê xwe bifiroşim, çi bikem muşkile nîne. Ya durist ew e mefrûd e ew hizba deng bikirit, ew mureşehê deng bikirit, ew bihête sizadan. Ne ez bihêm bêjim bo çi xelk difiroşin. Xelkeke, însaneke îhtîmala we'yî wî kêm bitin, îhtîmala muhtac bitin, îhtîmala bê bê bêçare bitin, mumkin ev tişte biket. Bes ya durist ew e, ew ê mureşeh, ew hizb îdeolojî heye, ew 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 cuz'eke ji dewletê. Çiku partiyên siyasî şirîkên esasî ne yê dewletê. Hege çi muaraze bî çi hikûmet sahib deselat bî. Tu ma hêkê tu jî par parçekî ji wê ji wê dewletê. Ferq li digel hewalatiyê normal. Ez mefrûd e wekû dewlet muhasebe wî partiyên siyasî bikem, wî mureşehî bikem. Ew ê dikirit berî ez biçim muhasebe ew ê difiroşit. Yanî muşkile dikirînê de ye ne difirotinê de ye. Ya dî jî heger tu bê sehkê Neynewa yanî siraeka Iraqî li ser e. Min evet ez pitir baxivim bes daxiliye wekû întîxabat yanî partiyên şîî yê sunnî hemî hatine siraê dikene li Neynewa. Yanî ez nabînim bo nimûne ew ew serkirdeyên partiyên siyasî li Necef wisa şol dikin. Ez nabînim li Besra wisa şol dikin wekî kan Neynewa şol dikin. Yanî bi rastî jî cihê daxê ye. Tu Neynewa wergirî wekû saheka bêxwedan tu bes bo xwe bey. An jî tu muhawele bike hîndek hene bi xitabatên dijê partî bin, dijê yêdî bin. Taban ev bi ser nakevî çunku partî xudan xizmet e, xudan tarîx e û mîjoyeke li Mûsil, xudan erd e. Yani ev 20 sal e hikûmetanî pitirê 20 sal e partî her des xudan deselat e û xudan mansib û û hemû tişte li Mûsil yek roj jî partî negotî ka ez ê erdekî îstixlala mansibekî wezîfî wergirim erdekî li Mûsil keme barega bo xwe milkiyet. Belê tu nabînî eger ez bi kurtî caba bersiva min dey tu nabînî bû partî pêtir her kesekî keşawayekê guncayê heye ji ber ku layênê diyar hemû nuqta zuhfê wan hene. Partî pêştir li civata parêzgeha Neynawa piranî bû. Zortirîn deng partî weke aliyê siyasî li sinûrê parêzgeha Neynawa îna bû. Kewata hûn wekû partî kadirên partî. Tu nabînî zemîneyekê baş bo wê hey pêtir kar bikin ji ber ku bawayekê hevseng madem çi nuqtê zuhfê jî we nîne aliyên din hene dengan pêtir bikin. Ez wê dibînim her partî ne muhtac e biçit wan rêkit ew bikar tînin bikar bînit. Yanî partî xudanê xwe xawen aîdeolojiyek û qediyeka xas e. Partî ne muhtac e biçit denga bikirit, ne muhtac e biçit îstîxlala mansibê xwe biket û deselata xwe biket çi qesra li Mûsil ava biket da pê denga kom biket û bikete reklam bo xwe. Ev hemî partî ne muhtac e. Partî xawen îrade û qediye û aîdeolojiyeka xas e. Partî xudan bernamic e. Pe partî hîç ne muhtac e. Bilakis bo me gelek xweş e ku xelkê dî van tişta bikar tînin. Bes wekû edalet ne edalet e beramber hizbên dî. Yanî partî zemînê xwe heye, partî ewekî qewet heye. Ez bawer dikim partî dî her yekem yan duem bitir nabit. Partî ev e 20 sal e çi car nebûye reqem sê li Neynewa. Yekem yan duem e. Ez bawer dikim jî vê carê dî yekem bit bê bê înşallah. Belê birêz Bes Ehmed Kenan meseleyê tu Kîkî. bihey. Belê. Ez behsî yê dî dikem. Belê belê. Spas kak Ehmed, Ehmed Kenan Kîkî, Serokê Fraksiyona Partî li Civata Parêzgeha Neynaw me behsê Spas, spas. hilbijartinan kir li vî sinûrî. Gelek spas.